Selam aleykum ve rehmetullah ve berekatuhu. Musulmanê ezîz wegiya bi selama Rabbê alemê selam dikim. A niha vê gavê Xezze di bin zilmê Yahudiya de dihênciqê dinalê ye. Hêvî û rica min ji Rebbê min vay Xweda Ezze we Celle mêr kurekî mêra, egîdekî, mêrxazekî, pêlewanekî ji nav me misilmana rakê, înşeellah bi destê wî pêlewanî Xezze, Filistîn, ji nav destê Yahûdiya werê azadkirin. Zalim kurê zalima bi çavê misilmana va dinêrin, ew misilmanê ku misilmanlixê xwe venda kirî. Ew misilmanê ku bi zimên misilman ama emelê dûre Îslamê. Li pêşê çavê wa misilmanana xûnê Xezzeliya xûnê misilmana dirjînin. Ê Xwedê Teala wana di wê xûnê de bifetisînê. Rebbê alemê bela zalima ji destê zalima bidê înşeellah. Misilmanê ezîz bavê Selaheddînê Eyyûbî, Necmeddînê Eyyûbî û Necmeddînê Kurdî. Di xûnê li medresê însanekî alim e, însanekî xwendewayê, bavê xwe jî jê hez dike. Birê xwe navê xwe Şîrkuh e. Şîrkuh dizewicê. Necmeddînê Eyyûbî emrê xwe der dora 24, 25 sala ye. Devêca bavê xwe birê xwe ji Necmeddîn re jî yek qedera diwûnin, Necmeddîn tu jî bizewice. Me filan keç minasîbê te diye ku heger tu hez bikî bi qayiliyê te wê se, em ê ji te re herin bixwazin, tu jî bizewice kurê min diwêjê bavê xwe, hêdî te 25 salê xwe dîne. Necmeddîn dibêjê kîjan royê ew pîrekê di heyalê min de ku derkevê qarşiya min, ez ê bizewicim, zewac sunneta pêxemberê Xwedayê, çima ez vê sunnetê Resûlê Ekrem biterikînim? Rokê Necmeddînê Eyyûbî darê ziyaretê alimekî. Darê ziyaretê alimekî bi teve birayê xwe Şîrkûh. Devêca pîrekek hatiye pirsekê ji wî alimî bike. Pişt perdê dengê wê pîrekê tê ye. Necmeddîn Eyyûbî birê xwe Şîrkûh li wê meclîsê hazir in. Ew pîreka dibêjê Seyda dibêjê hin canmêra hat ez xwestim. Zengîn bûn, maldevan bûn, min tu qebûl nekirin. Seyda dibê keça min ji bo çi te qebûl nekirin? Seyda dibêje min dît ku di îmanê wan de nuqsanî hey, di emelê wan de kêmayî hey, yanî pir ne misilmanê baş in. Ku heger misilmanê baş biyana, nimê û rojî û zikat û hecê xwe dîqet bikirina, hesasiyeteke xwe yê îslamê ye zêde hewiya, Min ê ji wana teklîfê yekî qebûl bikira. Ema hatin min berê xwe dayekê min lê nihêrî, tu zêde qîmetê nadine ser riya pêxemberê Xwedê, ji bo wê jî min qebûl nekirin. Êva pîreka pîrekeke salîheyê ku heger ji dinyê hez bikira, ê bigota zengîn in ne zengîn in. Ku heger vanayê tên min dixwazin zengîn in se, ez e teklîfê wan qebûl bikim bi wan re bizewicim. Hema qîmetê nadê dinyê ye, qîmetê didê Îslamê ye. Misilmaneke baş e, ji bo wê jî ew kesê tên wê dixwazin dîndariyê wan va dinêrê. Ê şerîetê Muhammed Mustafa jî vê tiştê ji me re dibêjê, Wextê gondikê qederê qîzê xwe kurê xwe çê bikin, dîndariyê va binêrin. Berî malî dunê, maldevaniyê, zengîniyê, pêlewaniyê, egîdiyê, Dîndariyê çavxwe rakin, dîndariyê. Dîndar e an ne dîndar e? Necmeddîn Eyyûbî gotinê vê pîrekê, vê vê feqîrê dibîsê. Ku dibîsê neyse ji ba seyda radibin têne mal, şopê lê rast dikê, ew pîreka keça filên kes e, ji bavê xwe re dibêje ku bavo ez hez dikim win herin keçê filên kes bo min bixwazin. Bavê xwe dibêje Necmeddîn kurê min va 25 sal te emrê xwe dî. Heya niha va pênc şeş sal in em ser re dibêjin em te bizewicînin, tu dibêyî nexê niha ne zemanê xwe ye. Çi bû, çi qewimî, te ji kê derê dî va keça an niha tu dixwazî ye? Yaw dibêje heya niha min tu ye ku dikê dergûşê min zarokê min mezin bikin. Eşqê Qudusê li dilî ewladê min bineqişînin, min tîye wer nedîwin, ji bo wê min zewac qewil nedikir. Înşeellah guva keçika bi min re bizewicê se, zarokê dikê ji me çêbiwê, va dayika înşeellah ê eşqê Qudsê li dilê wî zarokî bineqişînê ye. Yanî ji Îslamê hez dike û bi wê pîrekê re dizewicê, pîrekeke alîmeyê, ilmê medresê xwendiye, ji ilim fetisiye, Necmeddîn Eyyûbî jî alim e. Û vêca ku zarokekî vana diwê, zarokê Necmeddîn Eyyûbî û pîreka xwe, nav Selaheddîn lê dikin. Selaheddîn dergûşeke di lorkê de ye, di qundaxê de ye, di lendikê de ye. Demê ku dikê ew dayika Selaheddînê xwe di xewkê, mesele zaten kurd in, Necmeddîn kurd, Selaheddîn kurd, em kurd niha me ji bîr kiriye. Zemanê bav û kalê me ku bebekê xwe, dergûşê xwe dikê xew kirina. Lendik, bêşîk dileqandin çi digotin? Lorî, lorî, berxê min, delalê min lorî digotin. Bi lorî, lorî bav û kalê me em dikirine xew. Va dayika demê ku serê Selaheddînê xwe datînê ser çongê xwe ku dileqînê dihejînê, dibêjê Qudus, Qudus, Qudus bi wî hawî Selaheddînê xwe dikê xew. Û va Selaheddîna mezin diwê eşqê Qudsê li dilê Selaheddîn tê neqişandin, Selaheddîn diwê alimekî mezin û Selaheddîn diwê sultanekî mezin. Selaheddîn dibîsê ku li Filistînê, hêla Kerekê, Kerek bajarê Filistînê ye, Ermont, Ernot, Ernot e navê xwe, ew jî qontê Kerekê ye, Zulmeke mezin Ernot li misilmana dike. Ji vê zulmê hinek misilman xelas diwin, dirivin, têne ba Selaheddîn. Ernot demê ku zulmê li wan misilmanana dike, jin û mêra qetil dike, dergûşê di lendikê de şerjê dike, dibêje ku win dibêjin em Muhemmedî ne, kanî bira Muhemmedê we werê îro we xelas ke, aha ku Muhemmed heqes e, bira Muhemmed hawara we werê. Bi vî hawî misilmana qetil dike, hinek misilman ji wê çolê ji berê destê Ernot dirivin, têne ba Selaheddîn, dibên Selaheddîn hal û mesele vayê, em qetil kirin, em şercê kirin û got bira Muhemmedê we hawara we werê. Selaheddînê Eyûbî radibê ser xwe, dua dike, Ya Rabbî divê înşeellah ez wekîlê Muhemmed Mustafa me, tu firsetê bidî min, ez herim, Heyfê va misilmanana ji Ernot rakim û ez ber pêxemberê xwe ve herim. Hawarê ji misilmana re dişînê, waliyê bajarê misilmana, divê eskera bişînin, em dikê herne ser Haştliyayê. Eskerê Îslamê kom diwin. Selaheddîn ji her kesekî hinek eskerê distînê, di bin qumtanlixê Selaheddînê Eyûbî de li Hittînê herbeke mezin tê kirin, Qudus tê azadkirin, Ernot çe dikine ber lingê Selaheddînê Eyûbî û Selaheddîn ji Ernot re dibêje Ernot te misilman qetil kirin, te ji misilman re got ku bira Muhemmed hawara we were. Ez wekîlê Muhemmed im, ez ber Muhemmed eleyhî selatu weselam ve ez hatim. Te tiştekî wanî got ya negot? Belê di wê min got û Selaheddîn bi şûrê xwe serê Ernot li wê derê jê dike û dibêje Elhamdulillah şukur ji Rebbil Alemîn re ez qebûle wekaleta Muhammed Mustafa kirim. Misilmanê ezîz îro Qudus, îro Xezze di bin zulmê Yahûdiya de ye. Wê rojê di donema Selaheddîn di bin zulmê Haşdiya de û Xiristiyana de û di vê donemê me de jî esrê 21 a de Qudus, Xezze di bin zulmê Yahûdiya de ye. Xwedê Teala mêrxasekî wekê Selaheddînê Kurdî, Selaheddînê Eyûbî ji nav me misilmana rakê, ji nav me kurda rakê, înşeellah em qulbê Quran û sunnetê bîgrin, înşeellah em mêrxasê dînê Rabbul Alemîn bin. Rabbul Alemîn alîkara we misilmanê Xezzê ke. Xwedê Teala wana ji wê tengaviyê xelas bike. Gelê misilmana, ew kesê guh didine ser vê sohbetê min, hêvî û rica û daxwaza min ji we vayê, Xwedê hewînî boyî xatirê Xwedê ji Xezzeliya re dua bikin, ji mezlûma re dua bikin, ewana mêr kurê mêran e, înşeellah ehlê cennetê ne, Xwedê Teala me jî xatirê wan de înşeellah. Bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we giya.